Xwişk û birayên ezîz û hêja û berketî, ez dixwazim vê peyama xwe ya pîrozkirina cejnê bi beyteke, molikeke Melayê Cizîrî dest pê bikim. Seydayê mezin derheqê xilasbûna meha Remezanê û destpêkirina cejnê de, îdê de hol û dibêje. Nametay kir rûze'ê îdê vekir fasla meyê Lê bi zimzim tên bi awazê neyê fincan û cam. Yanî dema hîlala îdê xuya bû û meha rojê ya Remezanê qediya, xilas bû, rojê rojê Nameya xwe tewand û rakir. Ango dema îbadetê û dema qedexeya li ser xwarin û vexwarinê ji holê rabû. Paşê jî îdê fasleke nû vekir. Di vê faslê de her cûr yanî her çeşîd xwarin û vexwarin xasma, özellikle, vexwarina meyê serbest bû. Li ser vê çendê fincan û qedehên meya evînê ji hevûdin re tên dayîn û adeta li hev dikevin. Em vê rewşê ji zimzim û dengê di navbera gera qedehon û fincanan de dizanin. Xwişk û birayên ezîz û hêja û berketî! Wek hûn jî dizanin îro cejn e, cejna Remezanê ye. Sipasî û şukra bêhed û hesab bo Xwedê be ku dîsa em gihandîn vê roja xweş a cejnê. Xwedê rojiya hemû rojîgiran qebûl bike û me jî bike pişikdarê duayên wan ên mustecab. Ez cejna we û ya hemû ferdên malbata we û xizm û hezkerên we bi can û dil pîroz dikim. Û destê mezinan û rûyê biçûkan radibûsim û ji Yezdanê dilûvan hêvî dikim ku Ev cejna he di serî de miletê me bibe wesîleya azadiya hemû gelên bindest û biratiyeke mayînde di navbera hemû însanan û dawîlehatina her cûre zilm û zordariyê ya li ser rûyê erdê. Bi vê boneyê ez silav û rêzên xwe yên biratiyê pêşkêşî we dikim. Bi hêviya gelek cejnên din bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.